Ez dê zêdetir ser van hemî mijaran rawestim ku berî niha jî min amaje pê kirî mêvaneka min heye. Ez dê li gel wê zanûsandinê ke birêz Zekiye Seyid Salih Birîkara Wezîra Kar û Karûbarên Civakî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bi xêr bî. Zor spas memnûn. Roja karkeran ez bawerim em her du her wekû karker hesabîn. Li hemû karkeran pîroz bîtin. Di beyannama sendîka karkeran de hatibû ku karker da ku jiyan çend zêdetir kar biketin dê zêdetir jiyaneka baştir bi xwe dabîn ketin. Hewlên hewe çi bûyne ji bo ku jiyaneka taybet û ya asûde bo karkeran dabîn bikin? Zor spas bo hewa bername hewa vê rojê li kirêkarê cîhanê bi giştî û yê Kurdistanê bi taybetî pîroz dike. Bi rastî hewlêt me wekû Wezareta Kar û Karûbarêt Komelatî, taybet kabînaneya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bernameyê wê kabînê ev e ku kertê taybet rolê xwe bibînîtin, bo hindî ku kertê taybet rolê xwe bibînî pêdivî kirêkarek ye ku bişêtin yan xwe tiyê kara me bîtin bo hindê ku Kertê taybet jî rolê xwe bibînît û ev kirêkare pêdivî ye ku maf û erkêt wî diyarkirî bin û herwesa mafêt wî bihêne parastin. Ji ber hindê em wek Wezareta Kar û Karûbarêt Komelayetî hemî sê tewere de kar dikeyn. Tewerê yê kar de, terwerê yê rahênana pîşeyî de û herwesa tewerê yê destebera ya komelayetî de ku ev her sê tewere neyê girêdayî Kirêkarî be. Ke kesek ku yê bêkar bîtin, şêtin bihêtin li dayîra me ku dayîra ya kar e, navê xwe binivîsîtin. Eger hat û ew meharat yan jî ew skîle nebin, şêtin daxilî dewreka ya rahênana Yanî eger ez kesekî bêkar bim axiftina te bi şekir, ez bême min çi kar nînin û ez gazinda dikim kar nîne û ez li duv karî digerim kar dest min nakevîn, ez hatime li cem hewe Hûn dê çi bêjine min? Yanî dê çi pirsiyar ji min kin? Ez çawa bizanim ku ez ê kêr çi têm? Em melûmatêt kamilêt yêt êkê wek cenabê te dê wergîn. Baş e. Evan melûmatêt kamil em dê li gel xwedanê karî ku kompanyaya projekê hey yan neveye hey dê li gel wan em behs keyn wekû wesîtek dibîn me kesekê hey van şiyana. Me divêtin hûn xwe bidene karî. Eger biguncîtin gel wî karê yê wî proje yan wî xwedankarî, wî wextî yekser dihête qebîlkirin ku karî bidetê. Eger hat û hîç meharetek nebîtin, wî wextî em dê araste keyn bi hindê ku biçîtin daxilî dewreka ya pîşeyî bibîtin, bi hindê ku fêrî karekî bibîtin Piştî fêrî karekî bî, dîf wê pisporiya wergirîtin, çunku em bawernamê dideynê û bawernama me bawernameka ya muteber e. Dişêtin her cihekê biçîtê, ev bawername min a heyt, vî mecalî de ez dişêm, ev e ya îxtisasê min, bo hindê bihête wergirtin û bi xwe karekî pê Baş e. Berî nûke xwedanên karan gelek cara gazinta wê şiweyekê hebû ku ev kirêkarên tên ku daxwaza karî li cem wan dikin an li defa dikin, Xîbre nîne yanî ezmûneka baş nîne. Ev senterên he heta çi hend bûye harîkar ji bo ku ev kesên baş bêne perwerdekirin hem baş bît bo evê ku li dîvkarê digerê tu bo xewankara jî plana hewe heye jî ku van senteran zêdetir bikin li Herêma Kurdistanê? Me nûke heşt senter yêt hey ku yek ji wan sentera senterê rahênana rahênera ye. Ku berî nûke senterê yê akademî bû. Senterek bû ku li seranserî Iraqê senterekê wesanî ne. Bes me kire senterê rahênana rahênera ku rahênera berhem tînîtin. Ji bilî wan heşt sentera me senterekê dî jî kiye hey. Me berêweberayetiyê teyîn û me senterekî hey ku li Helebçeyê hatiye vekirin. Ew kes ev ev sentere ji komeka wirşêdkarî pêk têtin. Kuş mîkanîkiye, necarîye, heta û dîv dîrasaya bazarê karî ka çi karek pêdivî ye. Çunku sal bo salê karêt nûtir têne nav bazarî de cîhanê hemiyê û em jî wekû Herêma Kurdistanê bêbeş nînin. Bo nimûne ewa cenabê te behs kê ku solar sîstem van salê dûmayîkê ye hatî. Ê wextê hate nav bazarê karî de Pêdivî ye ku em yek kirêkariyê wesa rabihênîn, eger hebîtin proje hebîtin. Bihêt daxilî wan dewra bît bo hindê ku projeyê xwe pêş bêxîtin. Eger jî yê şehrezayî di vî biwarî de nîne, pêdivî em van senterêt me rahênanê pê bikin, bin destê wan muderribêt yêt me heyn ku şên rahênanê pê ken tu vî mecalî de bo hindê ku bazarê karî de bişêtin. Yan bi xwe karekê nî peyda bike ser vî esasî yan jî eger projek heye yan kar heye karê xwe pêş bixîne. Baş e. Kurtî datayek li ber destê we heye heyvane yan heftiyane yan salane hîn çend kesa perwerde dikin? Eger em hesêbekê bikin bo vê kabînê me nêzîkî 515 xulayê divekirî. Her xulekê de çend beşdar dibin? Belê, seranserî Herêmê Kurdistanê. Ev xule ji 20 kesa heta 25 kesa heta 100 kesa ye. Baş. Eger hesêbekê bo vê bikin, yanî dê zanîn kanê me çend kes rahênan pê kire û çi mecal de me rahênan pê kire. Çunku wekî min gotî me mîkanîkiya hey me lûlekêşiya hey me necariya hey me helaqeya hey me heta çandina ya kivarka Duhî ez min seredana projekê me kir ku me divêtin ew berhemê xomaliye hey teswîq bikin li cihekî, cihekî ku menteqeka wek ku nahiya meselen ser sinkê, cihek me yê dibû çêkîn wekî kepra berhemê xomalî bînin lê sax kene ve. Evro di ragihandina bijîn sendîka karkeran de yek ji daxwaziyên wan ew bû ku Rêjeya bijîn kirêkarên biyanî Herêma Kurdistanê bête kêmkirin. Hewa ku Wezareta Kar û Karûbarên bijîn Komelatî hemahengiya we çi bûye digel ev kesên ku projeyekî danîtin, rêjeyekê bi wan destnîşan bikin ku kirêkarên biyanî di projeya de nabît ji vê rêjeyê zêdetir bîtin. Hewa ev tiştekî wisa kiriye biryar yan Tenê hemahengî ye û ne zêdetir. Kak Mihemed me biryara 172 ya heye Encûmenî Wezîran ku sala 2022 ya derçûyî. Goreyê vê biryarê ku Serokê Encûmenî Wezîran Cenabê Kak Mesrûrî ser îmza kiriye, nabîtin rêja kirêkarê biyanî di projeyekî de ji 25 sedê zêdetir bîtin. Ku em li ser vê şûl keyn. Nabî ji 25 zêdetir bît. 25 sal Eger zêdetir bû. bît. Zêdetir çunku gorey pêdiviya wî proje ye. Eger hat û ixtisasek nebîtin, viya bîtin elam biketin êk ji rojnameyê fermiyê yê Herêma Kurdistanê bo mawê 15 roja eger kes peyda nebû şinîka çêtin dervey bi xwe wî kesî bînî dibû xwedanê vî ixtisasê. Birêz Zekiya Seyid Saleh Brîkara Wezîra Kar û Karûbarên Civakî spas ku tu li gel min bûyî. Spas bo hewa jî. Spas, bi xêr bê.